زمانی کوردی لە باکووری کوردستان و تورکیا وەک زمان و وەک وانەی بژاردە پرسێکی گرینگە لەسەری دەوەستمەوە لەگەڵ دیجلە عانتەر قسە دەکەم نووسەر دیجلە عانتەر کوڕی موسا عانتەر بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە دێرسیمەوە لەگەڵمە بەڕێز دیجلە سپێدە باش هون چاوانن باشن ئەزێ دخوازم پرسێ خۆ وەها دەست پێ بکەم ئاپێ موسا عانتەر li pertêkên xwe bîreweriyê dibêje ziman nasname ye. Ka bêje min Apê Musa çawa li ser zimanê Kurdî çi digote we? Belê rojbaş, silav rêz hemû tamaşavan re. Ez divê tiştê karê bêjim. Bavê min nêzîkî 45 çil yana pêncî Pirtûk binivîsanda bi kurmancî belê vê demedî qedeqa bû. Hûn jî zanin ku vaktekî bavê min kurmancî dinivîsand tümü daim doz jêr vekirin. Ji bo vê avê jî ve Pirtûka xwe nikaribû bi kurmancî binivîsanda. Sê çar hap hene vê demê davî dê salan piştî notî haştê daviya haştê û notî destpêkê notî de kurmancî dinivîsand bi rojnamede Azadiye Welatî. Berê kemasîkî mezin bû yani axaftinê û nivîsandinê kurmancî li Tirkiye Bakurê Kurdistanê qedeqa bû. Ji bo wê avê jî gelek axaftin ne zimane perwerderiyê a rojevê bû tümü daim ama niha peşketiyî. Bi vê avê jî mero karî bîna bêjim bavê pir ser zimanê kurmancî sekinî. Çima got ez wek ez însankê Kurd ez dixwazim zimana xwe kar bînim, binivîsînim ev jî mafê min e. Madem ez vilo hatim dünyayê wek Kurd hatim dünyayê cîhanê ez dixwazim zimana xwe jî biaxivim. Îja bi vê havê jî gelek carê xistin hepsê û îşkence jî dît ji bo kê axaftina wî ji bo kê mafê kurmancî a Kurda parêstîn kir. Bi vê avê jî me karî bêje em zarok bûn em İstanbulê mezin bûn belê vî çaxê kes dora me jî tune bû axaftina me kurmancî kes tune bavê min jî hepsê de bû gelek carê tekîla me kesî tune bû perwerderî yekçar tune bû ne perwerderî mero nikare bigota ez Kurdim qedeqa bû vê çaxê yani pir zehmetê me kişand vaktekê em zarok bûn belê peşketin çêbû peşketin bir her tişta çedbi dem tê guartin teknoloji tê guartin bavê min digot birînan Pirtûka xwe jî nivîsand ez bîborina xwe dixwazim ji gelê xwe re ji bo ku me Pirtûka xwe bi Tirkî nivîsand kurmancî qedeqa bû vakte eger ku me kurmancî binivîsanda nêzîkî çil pêncî Pirtûk binivîsanda û evekê me nivîsand jî vaktekî polîs hat baskın kirin min bin çav kirin ez ketim hepsê de vê çaxê ev nivîsandina min jî xûn dabû. Were dawî birêz Dicle dîsan jî pertûk nivîsand bi kurmancî Apê Musa birîna reş re bi kurmancî nivîsand mesela. Erê kurmancî nivîsand ama bi zorê nivîsand. Mesela helbestavî Kımıl jî kurmancî nivîsand. Bi kurmancî nivîsand ama piştî vîna jî qedeqa kirin xistin hepsê. Baş ez tiştek ji we bipirsim berêz Dicle. Niha zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê li gor serdemê Musa Anterê pêş veçûye yan jî paş veçûye? Mero karî bîna bêjî peşketin çêbûyî aliyê çapêmenî de peşketin çêbûyî belê navgel de navcivata de paş ketî. Çima paş ketiye navcivata da? Çima paş ketî malbata de zêde kurmancî naxivin. Ji bo ki zimanê perwerderî Tirkiyê û her tiştî propagandakî asimilasyon mezin ser Kurda heye li vê dekê. Mesela em dibêjin bi
hilbijer iş bu zamanı Kürdi Dibistan Amerika'yı hilbijeri zamanı Kürdi mamoste hani ama yani zede mamoste tünneyi kabul nakin dibêjin vakti ki ez şerdîna xwe bidim dibistana bezarokê min dixwaze bi kurmancî bixwînî vak hilbijer çike zimanê kurmancî dibistan dibêjî bi mamoste tûnneyê vî çaxê kîjan ders dibînî ya a sporê ya a ol yani jiyana Hazreti Muhammed û Kur'an û tişkî wilo wan tişta tênin berçava. çima ji bo spor û ji bo dîn û fenê mamosta hene ji bo yê din bîrkarî û fîziya û kîmiya û yê din Na, edin mamostanîne? hene işbo wana hene ama dedi bir ev kaysi ev propaganda ki ev asimilasyon ki mezine yani. Gerek mero jmenat işte jibirne ki işbo bir abi beşim herkes zarık akabişini yani bez xwazim zarık ömür kurmancı fer bir dibistanedi. Gerek insan ser nasekini ya tırsarı ya nizanı bu neyi ama nakın. Gerek Baş e. mero ser nasekini. Hûn Yani çawa bangewaz ji malbatan dikin ku zarokên xwe ez bêjnewan ku biçin zimanê Kurdî helbijêrin serlêdan bikin. Bangewazê we wek nûser, wek kurê Musa Anterê, wek malbatekî diyar nav Bakurê Kurdistanê, wek kesekî siyasî hûn çi dikin? ya bu ev ne tişki siyasi ev mafya mirovayı zaman zaman o nasame binge agele iş bu bir abi miro jvan tiştaj bir ne ki gerek aliye siyasi gibi aliye civaki gibi gerek tüm daim malbat ahore mesela az cana dıçım nüsebine batman elbette ki vakti ki zarok kurmancı da akfın gotina Türkiye jî nav hev dikin. Dikin tirşik. Ez aciz dibim. Ez dibêjim ya Türkî bişteqilin ya Kurmancî bişteqilin. Hakîkî ez jî mesela belki ez piştî 14 sal ez fêr bûme. Ama ez piştî 14 salê jî Dibistan Birêz ne Dicle, Dibistan ez lê dinerim, ez demekî dirêj we naz dikim, kurmanciyê we gelekî pêşketiye. Maşallah, yani hema hiç peyvekî Tirkî navdanîne kurmanciyê we niha gelekî xweşik bûye. Malbat Ahmet mesela keçkeme Asiva heyi ez Asivarı bir kurmancı da akfım. Hevciname jî Asivarı kurmancı da akfı. Yani gerek her malbatek jî vakti bistan be. Gerek menevan tişta ser bisekine. Yani aliye siyasi jî bak yani hebuname zamaneme u nasname me tişki metüney. Başa, Gerek mesela ez ev tiştî pirsim. Wezaretê Perwerdeyê Hikûmetê Tirkiye çi rêgirî dikin li hember evê ku malbat bi sanayî negene helbijardinên waneyên Kurdî yaxud mamosta li her derê nebitin. Tiştekî wiha heye yan ewan jî dixwazin her kesek ku bixwazî bê zimanê Kurdî helbijêrî û pêra bixwîne. ya yani mamoste hene mamoste ve cinadın Pırskırık vedeke heyi. Mesela artık zanige artık ki tedi ve çahe birini açan sala Kadri Yıldırım vedeke mamoste bu gerek mamoste hejar vedeke de habiti iş ser zamana kurmancı o hem kurmancı hem kurmancı Belê. tedi ev hebun mesela mamsancı mamoste bu çahe gerek insan ama çavakının gırtın ev Selim Temoji vedeke bu çahe ama ev çike beşdariya zamanı kurmancı zanınge kadeka kirin. Mamuste hevun, mamuste gerek insan hani, hinci hani ama vakti ki mamuste protesto dike dibe em duhazın ev mamuste yok bir zamanı kurmancı bikin ama cinadı. Yani ev Dibistan dedi Cinaden ne damezrandin tuneye tu dibêjî li aliyê Wezareta Perwerdeyê ne? na tünne ya nakin. Dibi sedem dibi mamosedi kabul nakin. Vakti ki mamoseci
Vakti ki protesto dikin em dixwazin em zarok yoxarê kurmancî fêr bikin ji bo vê avê jî wana binçav dikin digirin wana dixin hapsê. Yani pirsgirêkê mezin heyî vedeke zimanê kurmancî gerek bê vak zimanê perverderî bê. Ev yani vak nan û av e ji bo me Kurdan. بله یعنی وەک ئاپێ موسا گوتنی زمان ناسنامەمانە و gelek سوپاس ji bo birêz Dicle Enter nûser û kurê Apê Musa ku bi awayekî zindî li Dêrsimê digel me bûye mêvan. Spas bo tevlîbûna te. Az hoş, dem baş. Spas.